Îro di zimistanê komên terorîst ên girêdayê DAIŞ bi sarixên obîs gundên Rojhilatê Kobanê îro tomebaran kirin. Gundê Ehmediyê û gundê Heriyê û gundê Cirin ew her sê gundana ji Kurd û Ereb tê de jiyan dikin. Lê bi sarixên xwe yên ku ji derve standinî dixwazin ew gundana tomebaran bikin û koçber bikin wana. يعني الله ستر لسه اخرج جاي على دار اللبن لا سمح الله اللون جاي على البلوك البلوك كلها صار شازين عندك Dana zarar gihiştî, zararê madî gihiştêkî. Ew mal malê vê derê de dixwazin bi sawir û xanîdî hecer bikin, koçber bikin wana. Evê avî tê malê medenî ye. Mal malê milet ki xerab kirin. Ev ji parçeyê xwe ne zaten. Xuya kir di şer û pevçûnê Kobanê de bi şerê nîz bi me nekonîn, wanî bi tanga hatin me bi me nekonîn, her silehê giran 57 der şixulandin bi me nekonîn. Hîro ji gundekî dûr de bi saroxê davêjin me, navê saroxê Qatûşa ye. Li nav saroxna cem Îranê û Sûriyê tenê hene. Wan saroxna avîtin malê sivîla xistin, navîtin gundê Heriyê xistin. Di encamê de direktorek hat rûxandin û malek hat rûxandin. Yanî evna vala vala davêjin. Bi şerê nîz hîç bi me nekanîn. Yanî xuya kir di encamê de dixwazin bi şerê dûr bavêjin me. Em e wek şervanekî YPG em dibêjin ne bi şerê dûr û ne bi şerê nîz bi me nekanin evna. Xwe çawa bikin, xwe rakin û daxin bi YPG û YPC nekanin. Bi gelek Kurdan nekanin. Gelek Kurdan bi hezar sala ber xwe daye. Yanî hîro jî Xwe çawa bikin me nikarin. Yani em zanin ava karê Sûrê, Sûrê dayî wana ê yan cem dewlet de heye, cem DAIŞ bi xwe nîne. Em yazî wê ser hebî, reqemê wê ji kun şirketê ser sîl kirine ji bo xuya neke. Yani her derê wê ciyê reqem der sîl kirine.